Wezîrê Derveyê Rûsyê Sergey Lavrov îro roja duşembe got hebûna Tirkiye li parêzgeha Idlibê li bakurê Sûriyê birêkeftin ligel rejîma Esedê bû. Lavrov ji ajansa Novosti ya Rûsî re got bicihkirina rêkeftinên Rûsî û Tirkî derbarê Idlibê de li rêkeftina Sûtşiya hefteyê meha Eylûnê de hatiye îmzekirin û mîna navçeya dawî ya astê kêmkirina şer li çarçoveya danûstandinên asîtana de hatiye û ji ber wê yekê û xalên çavdêriyê yên Rûsî û Îranî ji aliyê derve hatine danîn. Hevdemî vê yekê Serokê Rûsyê Vladimir Putin rexne li biryara Trump ya vekişîna hêzên Emerîkî ji Sûriyê kir û got şek û gumanên me di vê derbarê de hene. Piştî ku Serokê Amerîka roja çarşemba borî biryara vekişîna hêzên Emerîkî ji Sûriyê ragihand, gelek karvedan derketin li ser astê navxweyê Amerîka û Sûriyê û li ser astê navdewletî û çavdêrên siyasî û leşkerî matmayî ji wê biryara Trump mabûn. Li ser astên dewletên hevpeymanî jî karvedana Brîtanya wisa bû. Biryara Trump rexne nekir, lê got rêxistina Dewleta Îslamî ya Daeş hêjî gefê çêdike, tevî ku gelek ji endamên wê nemane. Li hember biryara Trump, Moskow biryara vekişîna hêzên Emerîkî bi gefek rast û durist wasif kir û pêşwazî jî lê kir û dazanîn dê asoyên çareseriya siyasî li Sûriyê veke. Lê Rûsyê gomanê di bicîkirina vê biryarê de dibîne û li gorî Rûsan dibe Amerîka ne cidî be, ji ber ku Amerîka çendî salan e dibêje ez ê ji Efxanistanê bikişim, lê hêjî wa di Efxanistanê de ye.